40 sal li ser koçbarkirina ronakbîrê Kurd Dektor Mîr Kamîran Bedirxan ve derbas bûn. Dektor Mîr Kamîran, Emîn Alî Bedirxan, li Stenbolê di 21ê meha Tebaxa sala 1895 an de ji dayik bûye. Xwendina xwe ya yekem lê temam kir da ku ji bo hejmarek bajaran di nava Împeratoriyeta Osmanî de di wê demê de were sergonkirin. Piştî ragihandina biryara Wilson tevlî Komeleya Bilindbûn ya Kurdî bû û gelek gotar di kovarên Jîn Serbestî de belav kirin. Piştî ku dataya leşkerî ya Mustafa Kemal Ataturk biryara sêdarê derheqê wî hat derxistin, lewra li gel birayê xwe Mîr Celadet reviya û berê xwe dana Almanyayê, li wir mafnasî xwend, vegeriya karê xebata netewî ya azad. Piştî şikestina şoreşa Akrê, cardî vegeriya Leipzig û li wir nameya doktora pêşkêş kir, vegeriya Lubnanê da ku li Lubnanê karê mafnasiyê bike û beşdariyê di çalakiyên rewşenbîrî yên kurdî li ger Mîr Celadet bike. Sala 1943 an her du rojnameyên Roja Nû ya heftane û Stêrik ya mehane derxistin. Di sala 1947 an de berê xwe da Fransayê, li Parîsê niştecî bû. Di Zankoya Parîs de beşê zimanên rojhilatê de mamosteyî kir, wek pisporê zimanê kurdî û zaravên wê kar kir. Li Parîsê jî Mîr Kamîran navenda xwendin û lêkolînên kurdî ava kir û bû berpirsê wê. Sala 1948 an berê xwe da Amerîkayê û bilgeyek derbarê doza kurdî û mafê kurdan pêşkêşî Amîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî kir û daxwaza mafê kurdî kir. Sala 1954 an ji keçeke Bolonî bi navê Natalya Dosofîtskî zewicî lê tu zarokên wî çênebûn. Sala 1961ê Doktor Mîr Kamîran Bedirxan pêwendiyên bihêz li gel nemir Mela Mustafa Barzanî ava kirin û bû nûnerê şoreşa kurdî li Ewropayê ta ku koça dawî kir. Sala 1970 li gel hevjîna xwe berê xwe da Herêma Kurdistanê û demeke dirêj lê ma û wê seredanê bandoreke berçav li Bedirxan kir ku di riya pênûsa xwe de êş û azar û sitemkariya dihate serê Kurdan tê de belav kir û bandoreke mezin di nivîsên xwe de encam da. Sala 1975 an de hevjîna wî koça dawî kir, piştre bi 15 rojan şoreşa kurdî rastî şikestinê hat. Di encamê de Mîr Kamîran nexweş ket û pir xemgîn bû û bandora wan sedema zora tenduristiya wî bir. Doktor Mîr Kamîran Bedirxan çarê çêriya paşîn de sala 1978 an li Parîsa paytexta Fransayê koça dawî kir. Mîr Kamîran ji bilî zimanê xwe yê kurdî yê dayik, şarezayê zimanê Tirkî, Farisî, Fransî, Almanî û Erebî bû. Hejmara pirtûkên wî yên çapkirî gihişte 26 pirtûkan serbarî gotaran. Elî Omar.